Heyva Adarê bi boneyên xwe yên xweş û nexweş hat û ji bo vejandina bûne û helkeftên kurdî yên netewî, komên huner û folklora kurdî amadekariyên xwe dikin. Ji wan koman jî Koma Narîn ya Huner û Folklora Kurdî li Kampa Kewregoskê dest bi amadekariyên xwe kiriye. Li gor berpirs û rahênerên Koma Narîn dane xuyakirin ku Narîn di hemû çalakiyên heyva Adarê de beşdarî kiriye û huner û folklora kurdî ji xelkê re pêşkêş dikin ta ku folklorê kurdî neyê ji bîr kirin. Ev koma Narîn 2014 hatiye avakirin kampa Gewrogoskê ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyaya hatiye avakirin ji bo folklor û tûrasê kurdî munasebatê qewmî û yê wetenî ji miletê xwe re bidê xuyakirin. Em weke îdara komeya Zivêdê îsal kar dikin. Ev hey nîve me yan berişin em karê xwe birovata dikin û em xwe hazir dikin ji bo Newrozê reqsatê xwe folklorî mesra stran em hazir dikin. Em her sal weke îro weke vî wextî em hazirbûna xwe dikin ji ber cejna Newrozê. Deqene em kêfxweşiyê bixine dilê miletê xwe de. Çi şanû e û çi ji dîlan e. Endamên Koma Narîn kêfxweşiya xwe ji bo çalakiyên Cejna Newrozê didin xuyakirin ku bi wan çalakiyan kêfxweşiyê dixine di dilê miletê xwe de û wan ji kul û xweman dûr dixin. Koma Narîn sê beşan li xwe digire. Ew jî beşê dîlan, şano û stranan pêk tê. Kêfa min gelek ji folklorê kurdî re tê. Em her şev têne vide saet 5 heta 7 tedrîbatê xwe dikin ji ber Newrozê. Ez biçûka welatim, gelek jîr û xebatim. Ez biçûka welatim, gelek. Her sal weke vî wextî em têne tedrîbatê xwe. Ji bo roja Newrozê em folklorê xwe yê kurdî pêşî miletê xwe bikin. Koma Narîn ya Huner û Folklora Kurdî ya ser bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve di sala 1981 ê de li bajarê Qamişlo li ser destê hejmarek xebatkarên Kurd hate avakirin û gelek hunermend, rewşenbîr, nivîskar û siyasetmedarên Kurd ji vê dibistana hunerî û netewî derçûne. Li Rojavayê Kurdistanê hîn Koma Narîn karê xwe dike û ta niha li ser xebat û çalakiyên xwe berdewam e û Narîne Kewregoskê jî li ser heman rêbazê xizmeta gel û doza xwe dike.